Silav Kurdî Hazeneja, Kurdîxana Akademî bi kampanyayek nû pêşberî we yîn. Êdî ew kesên ku kursên Kurdî bistînin, ew ê Kurdîxana Akademî setên pirtûkên Kurdî diyarî ji we re bişîne. Ji bana yek jê Kürtçe öğreniyorum. Yek jê Kürtçe konuşma kılavuzu. û her wiha ferhengeke Kurdî û kela dimdimê hebû tu nebû ji bo çîrokan û pirtûkek roman û pirtûkek helbestê. Ji vê kampanyayê bêpar nemînin. Kurdîxane rêya fêrbûna me Zimanê çanda dijwarê we Kurdî îngilîzî îro serdestê Her dersê vir her bi cadiyê hê Fêrbûnê ji bo zarok û mezin Çanda me ya xweş tê vêdin Her ziman li Kurdîxane ava ye Bi xebat û hevkaya